C. Serdema fînansê fermandar pere. Pere li ser civakê bû xwediyê hêza fermanê û bê guman ev yek bûyereke girîng e. Ev nuqte ji hev neyê derxistin, neyê vejinandin wê fêmkirina civakê kêm bimîne. Pere belkî jî ji bo enerjiya di bedenê de pêk bîne mîna xwîna di damaran de diherike nirxeke di jiyanê de ekonomî pê ditamije û hîn bûye. Fenomeneke cidî ya civakî ye ku divê bê fêmkirin ka çawa gihîştiye vê astê û çi ye. Ev amûrê ku nayê înkarkirin gelek qirêj pê ve heye, di encama kîjan sedemên civakî û dîrokî de gihîşt vê astê. Bi rastî di civakê de çi pêk tîne? Bi kê û kîjan kes û koman dide qezençkirin û bi kê dide wendakirin? Bêyî wî dibe, nabe, çi dikare li şûna wî cih bigire? Mirov dikare pirsan zêde bike. Weke amûrê bi hevguhertinê pere, mirov dikare amûrê karekî besît fêm bike. Dîsa jî divê mirov bi baldarî tevbigere. Yên bi hev tên guherandin çi ne? Di navbera du guherbaran de gelo pere weke amûrekî pîvanê dikare bi roleke adil rabe? Eşkere ye ku hînê di destpêkê de gelek zehmetiyan di nava xwe de dihewîne. Di meseleyeke besît a danûstendinê ya sêv û hirmiyekê de em bibêjin em ê yekê bi duyan bikin. Ango sêvek bi du hirmiyan. Em bibêjin bila pere bi roleke bi vî rengî rabe. Çima yek bi duduyan, bi sisiyan an jî çima ne yek bi yekê? Hingî bi awayekî basît kedê bikeve nava meseleyê. Dibe ku pirs li pey hev bên. Ya nirx dide kedê çi ye? Mirov dikare bibêje kedeke din bi vî awayî pirsan heta hetayê dugêsînî bike. Eşkere ye ku di mijara kirîn û firotinê de zehmet e pere be pîvaneke adil û li cih. Bi îhtimaleke mezin wê hêz û îhtibara xwe ji vê bigire. Ji ber ku welê tê qebûlkirin tê pejirandin. Tewşe ku mirov di hîmê wî de li pîvanên weke dad û nirxê bigere. Yên di zeman û mekan de amade bûne ji bo ku karê xwe hêsan bikin gotine em navbênkarekî hilbijêrin. Ji objeya weke navbênkar dîtî re gotine pere. Em bi vê kurteçîrokê hewl didin pere bidin naskirin. Lê em bi amûrekî welê yê navbênkar re rû bi rû ne, wexta dev ji statuya xwe berdide û bi hin rolên din radibe, her tişt dikare tevlî hev bibe. Em bi mînakekê bikin ku bê fêmkirin. Li gorî civakê jinek bi mêrê xwe ve girêdayî be û li malekê bi awayekî tê gotin bi namûs bijî tê qebûlkirin. Eger jin ji vê rewşê derkeve, ango gelek mêran bîne mala xwe yan jî berevajiyê wê zilam gelek jinan bîne malê, gelo rewşê çawa be? Her hal bi gotineke herî ji rêzê mirov dikare bibêje rewşê tevlîhev bibe. Di meseleya pere de rewş hinekî din tevlîhevtir e. Em bi mînaka xwe dewam bikin. Ji ber ku jin derdikeve derveyî pîvanên giştî yên têne qebûlkirin, bi avêtina wê ya derve dikarin çareseriyekê bibînin. Lê di meseleya pereyan de dibe ku rewş ev çend hêsan nebe. Yê pere destê xwe didigre, eger bi namûs nebe, çiqas pere bikeve ser pereyê wî dikare bibêje min qebûl e. Mîna di meseleya jinê de herçî civak e di vê qebûlkirinê de pere nekiriye amûr. Bi îhtimaleke xurt karîbûye bibêje dayîna ser hev a pereyan bênamûsiya herî mezin e. Li gorî bîr û baweriya min mesele bi vî awayî qewimiye. Di nava zeman û mekanekî gelekî bi sînor de ji bo hêsanî be ev amûr hatiye qebûlkirin û ti carî nehatiye qebûlkirin ku li tevahiya zeman û mekan belav bibe. Li vir bûyereke mezin a suîstimalê ango bikaranîna xirab heye. Dikare bibêje ti carî qebûl neke. Lê wê wextê jî mimkun e weke meseleya heta Xidir Xemilî dawet betilî bibe. Ango heta malxwê pê bihese mêvan binê beroşê bialêse. Ha wê wextê jî hukmê xwe têrê nake. Ji lewra pere dikare bibe mîna fahîşeyeke nedîtî ya karibe li gorî rewşê bilîze û dek û dolaban bigerîne. Dikare xwe ji yekî re bi yekê û ji yekî din re bi hezar dolarî bide bikirê. Êdî li pêşiyê ti hêz nîne wê rawestîne. Çawa ket vê rewşê? Em hinekî jî bi zimanê ekonomiyê hewl bidin vê rewşê bidin fêmkirin. Ekonomiyê bi pevguhertinê din destpêkirin. Ev vegotin her çend zêde xwedî îfade nebe jî bi hevguhertin bi xwe hêmanekî girîng ê ekonomiyê ye. Du tiştên bi hev têne guhertin ji wan re mal an jî meta tê gotin. Civakê ji nirxa bikaranînê wêdetir hînê ti nirx nas nedikir, guhertina tiştekî bi tiştekî demeke dirêj weke exlaq rast nedihat dîtin. Bi sîstema ku em jê re ekonomiya xelat û diyarîdayînê dibêjin ve girêdayî ma. Tiştekî hildiberandin an jî objeyeke pir qîmet pê didan weke diyarî didan. Çanda diyarî û xelatê mezinbûnê îfade dike. Tiştê tê mezinkirin û bilindkirin diyarî pêşkêşî wî wê tê kirin. Bi vî awayî nirxê ya bi nirx tê piştrastkirin û bi rûmet dikin. Objeyên mayî di jiyana rojane de têne bikaranîn. Bi çavekî baş li danehevê nanêrin. Komên mirovan karîbûn milyonan sal berê bi vî awayî debara xwe bikin. Bêyî bi hevguhertina mal, wijdan û exlaqê civakê bi ti awayî razî nedibû ku mal bi mal an jî bi pereyan biguherîne. Ji ber ku nedifikirî ku wê buha û berdêla nirxê hildiberîne hebe. Li wê fikirîn jî ji aliyê exlaqî ve rast nedidît. Belkî jî bi hestiyarî û têgihîştina xwe ya exlaqî ev weke rêyeke bi hîle dihesiband. Eger gava pêşiya bi hevguhertinê gava pêşiya ekonomiyê be, wê wextê wê ev gavavêtineke baş a nava ekonomiyê nê hesibandin. Ji ber ku bêyî rêûresma reseng gav hatiye avêtin. Mirov dikare weke feraziyê pevguhertinê weke nirxekî bingehîn ê têkiliyên ekonomiyê bihesibîne. Lê li gorî bîr û baweriya min rast nîne mirov bi tenê weke nirxeke ferazî bihesibîne. Mirov dikare ji bilî behevguhertinê ekonomiyê bi sedemên din zanistî bike yan jî ji vê rasttir mirov dikare ji behevguhertinê cihê û heta mîna pereyan mirov dikare hin şêweyên behevguhertinê yên xwe naspêrin navbênkariyê ku bêne qebûlkirin peyda bike. Teorîk û pratîk di warê peydakirina van şêweyan de têra xwe rê dide afirandinê. Ya ji behevguhertinê girîngtir meseleya emtîa ya bûye mal. Nirxê bikaranînê kengî dibe mijara behevguhertinê ev yek weke emtîabûn, malbûnê tê binavkirin. Di civakê de çêbûna diyardeya emtîayê nêzî pêvajoya demên şaristaniyê ye. Sedema bingehîn a qebûlkirina bazirganiyê emtîa ye. Emtîa bi xwe di wê kêliyê de ku kesê destpêkê wî digire ji dest derdixîne pêk tê. Wexta ji destderxistina wî qebûl dike, emtîa jî dest pê dike. Wexta ji aliyê din ve jî di berdêlê de tiştekî din digire, pêvajoya emtîayê temam dibe. Em dîsa mînakekê bidin. Em bifikirin ku xezaleke bi salan xwedî dike bi bizinekê diguhere. Ti carî nayê ispatkirin ku ev behevguhertin adil û wekhev e. Ji ber ku wê ti carî neyê zanîn çi qasî ked hatiye dayîn. Ji vê jî girîngtir, bizin û xezal ti carî wekhev nabin. Bêguman em van analojiyan, mînakdanan, ji bo jihevderxistina nakokiyên mentiqê bi hevguhertinê didin. Û nakokiyên bi vî rengî her tim hene. Eger em di çarçoveya qebûlkirina van nakokiyan de ji nû ve li mijara pere vegerin, em ê hînê baştir li hîleyên di nava wî de dihewin hayl bin. Wexta mirov civakan nas dike, nuqteyek heye divê mirov baş fêm bike, ew jî ew e, diyardeyên civakî diyardeyên fizîkî nînin. Hîdrojen û oksîjen 100% nebe jî di şert û mercên dinyayê de timî molekula avê ye. Wekî din maneya xwe nîne. Civak jî pakêtek e ku mirov ji diyardeyan ava kiriye. Her çiqas di navê de gelek tiştên nediyar hebin jî, civak dikare ya ava dike biguherîne û ji nû ve ava bike. Wê wextê ev pîvan peyda dibe. Rastiyên civakî rastiyên avakirî ne. Ango rastiyên Xwedê û xwezayê dayî nînin. Eger wisa be wê wextê pere jî rastiyek e ku hatiye avakirin. Mijara guhertin û emtiyayê jî rastiyên feraziye ne ku hatine avakirin. Dayîna Xwedê û xwezayê nînin. Yek ji gunehên mezin ê pozîtîvîstan ew e ku rastiyên civakî weke diyardeyên fizîkî di heman kategoriyê de bi cih kirine. Wexta ku hûn diyardeya civakî bi rastiyên naguherin re yek bigirin, hûn ê derî heta ser piştê li paradîgmayên civakî yên di nava xwe de gelek nuqteyên mirov pê bixape dihewîne vekin. Dema mirov ji vî alî ve bi awayekî pozîtîvîst li ekonomiyê binere, ne mimkun e ku van nuqteyên divê mirov ji wan dûr bisekine nebîne. Wexta mirov miletgiriyê weke îfadeyeke rastiya objektîv fêm bike, her çiqas di rewşên cihê de bin jî, ji aliyê felsefî ve Hîtler û Stalîn yek in û hûn ê bikevin rewşa wan. Ev her du jî, ango pozîtîvîst hemû û materyalîstên çor jî rastiyên di civakê de weke rastiyên mutleq dinirxînin û nikarin xwe ji vê xilas bikin. Sedema ku mijara pere gelekî nazik û girîng dike, têgihiştina bi vê helwesta pozîtîvîst nêzî civakê dibe ye. Ango pere bi temamî rastî dihesibîne. Ji lewra bi rêya wî destguhertin her diçe dihêle ku weke rastiyeke temam bê fêmkirin. Bi pevguhertinê ketina pere ya nava ekonomiyê û di tevahiya dîrokê de pêşketina wî mijara me ya lêkolînê nîne. Lê belê di ekonomiyê de her ku diçe pere dibe tiştekî welê ku dest jê nabe û maneya vê jî ew e ku tehlûkeyên di hinavê xwe de dihewîne mezin dibin. Em kengî bi nakokiya yek bihevguhertinê bi tenê di hinavê xwe de digire rû bi rû bibin, em ê bibînin ku hêza bihevguhertinê ya bêsînor a pere bi dest xistiye çi qasî rê li rewşên bêyom û bi tehlûke vedike. Hêsan nîne ku tiştek bibe rewşeke berçav a hezaran nakokiyan. Bi vê rewşa xwe ya bi nakok di nava ekonomiyê de rê û rê tê digihîje serdema fînansê û wexta tê digihîje serdema fînansê jî bi tevahî rewşeke xeternak rû dide û heta mirov vê rewşê bi tevahî nebîne û rabe civakê rave bike, mirovê xwe bixapîne. Ya em jê re dibêjin rewşa xeternak ew e ku pere bi tehlûkeyên di hinavên xwe de gihîşt serdema xwe ya herî pêşketî. Ev rewş û sicîleke welê ye mîna ku mirov zordarekî xirab bike fermandarê artêşekê. Ev amûrê em behsa wî dikin di destpêkê de kesên di civakê de amade ji bo kêliyekî wî qebûl dikin û ev amûrê bi guman rewşa wî ya demborî her diçe diguhere û wî derdixînin mertebeya Xwedê. Her wiha hêza herî bi tesîr a fermanê jî di destê xwe de digire. Heye ku gelekî balkêş be mirov dîroka pêşketinê ya pere lê bikole. Tê gotin di dîrokê de pûlên zêrîn cara pêşî ji aliyê Kruzusê Lîdyayî ve hatine çêkirin. Tê gotin li bajarê Manîsayê Sardê yê gera zêran lê bi pirsgirêk e rûdinişt û ti beleya bi serî de nehatiye nemaye. Pere tiştekî wisa ye ne bê wî dibe ne jî bi wî. Ango xwedî rewşeke zehmet e. Ya tê zanîn ew e ku bi hevguhertina emtiyayê û perebûnê dest dane hev pêşketine û weke kevirê çarqozî yê ekonomiyê cih girtine. Ji sedan cureyên pûlan ên gihîştine heta roja me ya îro diyar e ku şaristaniya Pers û Greko-Romen pere gelekî bi kar anîne. Di şaristaniya Îslamê de riyal herî kêm bi qasî siltanan gihîştibû statuyeke muteber. Li bajaran textê pere qehîm û tekûz bû. Nexasim serrafên cihû gelekî bi qîmet bûn. Serraf û bazirganên ermenî û cihûyan ji Ewropayê heta Hindistanê li ser rêyên bazirganiyê tevî bajaran xeteke yekdestdariyê ya pere û bazirganiyê danîbûn. Tevî serweriya siyasî ev xeta kapîtal gelekî bandor bû. Siltan û mîrek gelekî bi xwe ve girêdabûn. Bandora wan a li Ewropa û Asyayê her ku diçû zêde dibû. Weke qewm ji cihû û ermeniyan nerazîbûna civakê her diçe zêde dibe û heye ku divê de para vê rastiyê hebe. Wexta ku mirov pogromên cihû û ermeniyan ango qirkirinên wan lê bikole, divê yek ji xisûsên mirov bi girîngî li ber çav bigire ev be. Bajarên Îtalyayê ber bi nîvê sedsala sêzdemîn ve pêşengtiya pere û bazirganiyê ji cîhana Îslamê wergirtin. Nexasim Venedîk, Cenova û Floranse weke mucîzeyeke rastî ya bazirganî û pereyan pêk hatin. Bajarên behskirî heta sedsala şazdemîn di serî de Ronesans ji her alî ve di pêşengiyê de ji Ewropayê re bajarên mîna stêrkan bûn. Bajarên Îtalyayê ne bi tenê şoreşa Ronesansê kirin, ji mîmarên girîng ên şoreşa pere ne. Her çiqas peyrewên xwe yên pêşî di cîhana Îslamê de dîtibin jî gelekî bi kêr hatine. Bi tevahî argumanên pere yên ku destê modernîteyê ji wan nabe yên weke pereyê kaxizî, banka, senet, kredî û muhasebe ji aliyê van bajaran ve hatin pêşde birin û bisazîkirin. Di dîroka pere de rola van bûyer û pêşketinan gelekî heye. Di pêşketina bazar û bazirganiyê de bi rola şoreşeke rabûn. Emtiyatî û peretiyê leza xwe belkî jî qat zêdetir kirin. Di pêşketina serweriya pere de kevirê çarqozî bûn. Civak hêdî hêdî ji tehekuma van amûran re amade dikirin. Bi qasî ku xuya dikir yên dihatin kirin danûstendineke sûkî ya teknîkî bû. Banke wê bibûne cihê daneheva pereyan. Senet perçeyên kaxizê bûn ku diketin şûna pereyan. Pereyê kaxizî jî bi şêweyekî seneda giştî bû. Sivik bû, karûbar pê hêsan dibûn û bilez dibûn. Kredî jî ji bo muşteriyên di tengasiyê de pereyekî deyn bû ku di berdêla faîzeke munasib de dihat dayîn. Wê jî karûbar bi lez dikirin, pêşî li valamayînê digirt, nediş eleqedarê wê bi keslandî rûnê, ji bo deynê xwe bide ew bi lez dikir û dixebitand. Ango bi roleke bi xêr radibû. Ew ji bo karên muhasebê, învanterên zelalkirina kar zirarê, lêçûn hatinê dokumanter bûn. Mîna neynikê weke demî rewşa şîrket û kesan nîşan da. Ev besît bûn, lê bi encamê xwe yên mirovan matmayî bihêlin şoreş bûn. Di serî de Sevilla, Lîzbon, London, Amsterdam, Hamburg, Lyon, Anvers û Parîsê bajarên Ewropayê ev berhemên şoreşê yên bajarên Îtalyayê tevî berhemên Ronesansê bi lez veguhestin welatên xwe li tevahiya parzemîna Ewropayê belav kirin û mezin kirin. Me bi awayekî pêşnûme ji we re pêşkêş kiribû ka çawa bi sedsala şazdemîn re Hollanda û Îngilistanê berê di cotkarî û bazirganiyê de, paşê jî di pîşesaziyê de bi alîkariya van berhemên şoreşê ber bi şoreşeke giştî ya kapîtalîst veguherîn. Kapîtal, kapîtalîst û kapîtalîzm pêlikên pêş ên selteneta pere ne. Her yek ji wan qiralê rastî ne, xwe di ser van pêlikan re çip dikin, ango qiralên tazî ne. Serdema bazirganiyê bi leza wê ya mezin re kara xwe ya gihîş rêjeyeke mezin bi giranî deyndarê van amûrên pere û perebûnê bû. Serweriya pereyan bêdeng û gelekî di binî re pêş de diçû. Ne bi tenê bi qiraltiyê, bi xwedatiyê jî radibû. Hem jî yekem car bê maske û bi zatê xwe. Serdema îndustriyê hem gelek tiştan deyndarê wê ye hem jî gelek firsendên mezin danê. Di civakê de bazar, bajar, emtiya û bazirganî zêde nebûya, şoreşa pîşesaziyê wê nebûya. Pere jî nebûya ev pêvajo bi tevahî pêk nedihatin. Bi lezbûna pere û perebûnê bi rola xwîna di damarên mirov de digere radibûn. Eger ew qut bûbûna organê nexebitiyana û wê ji kêrhatina xwe bibûna. Ev jî bi mirina wan re hemwate bû. Eger em têkiliya fabrîkeyê û karker ji hev derxin rewşê baştir bê fêmkirin. Mimkun nîne ku mirov fabrîkeyê bi koleyê berê û gundiyê ser bixebitîne. Tu heta mirovî ji efendî, senyor û axê qut nekî, karker çênabe. Bi temamî karkertî bi heqdestekî mutlaq dibe. Heqdest jî nirxek e ku pere nebin nayê dayîn. 100% karker êdî mehkûmî pereyan dihat kirin. Pere êdî di wê astê de bû ku bêyî efendî û senyor dikarîbû koleyê nû bixe bin serweriyeke mutlaq. Di desthilatdarbûnê de ev gaveke gelekî mezin bû. Bi vê rêyê civaka nû ya pîşesaziyê cara pêşî dibû civaka herî mezin a serweriya pere bi temamî nas dikir. Ti civakên berê yên şaristaniyê serdestiya pere ev çend nepejirandibûn. Di civaka îndustriyê de pere êdî çandek e. Her tişt li dora wî dibe xwedî mane. Bi qasî ku rê li xeyalên mezin vekir, her wiha bêyî pereyan jî nedibû ti proje dest pê bike. Her malbat di warê pêdiviya bi pere ya mutlaq de serwext e. Ji gundekî li quncikeke dinyayê heta bi bajarê herî pêşketî tevahiya malbatan bi vê dizanin. Her kes dibîne, ji bo karibe pêlavekê ji zarokê xwe re bikire û lampeya mala xwe vêxe, pêdivî pere heye. Her kes ji bo pereyan bi dest bixe neçar maye çi hewce be ji xwedayê xwe yê nû re pêşkêş bike. Bi qasî xuya dikir nirxa pîroz ked dihat firotin. Ev rewşek bû ku pere rê lê vedikir û mirov bi awayekî tîpîk pê dixapiya. Ya bi pereyan dihat firotin an jî mirov ji destê xwe derdixist bi tenê ked nebû. Beriya her tiştî ji bo mirov ew bi dest bixista hewcedarî bi bedeneke tenduristiya wê baş, ji bo bedeneke tenduristiya wê baş jî hewcedarî bi dayikekê û ji bo dayikekê jî hewcedarî bi jinekê heye. Ev ji bo heta bi hetayê diçin. Her wiha diviyabû ked kêrhatî bûbûya. Ew nebûya nedihat firotin. Ji bo wê jî hewcedarî bi hoste, dezgehdar, hewcedariya wê jî bi ezmûna kar a 1000 salan û keda wê heye. Heqdestekî besît, lîstikek bû ji bo ku ev nirxên pîroz bi tevahî ji dest bêne derxistin. Dîrok û civak dihat firotin. Mirov û ferd bi vî awayî kiribûn amûr. Heta niha ti xwedayê civakî ev qas li ser evdên xwe serdestî nekiribû. Di dîroka pere de yek ji qonaxên girîng jî ew e ku madenên bi qîmet ên weke zêr û zîv îdî ji berdêlnîşandanê xilas dibûn. Ev şoreşa mezin ango şoreşa pereyê reş di sala 1970 de pêk hat. Êdî pere bi temamî azad bûbû. Azadiya yekemîn wexta bajarên azad ên Îtalyayê ew bi enstrûmanên weke kredî, senet û kaxizê ve girê dabûn pêk hatibû. Şoreşa mezin a duyemîn jî kengî dolarê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ji zêr û zîv hatibû qutkirin pêk hatibû. Bi vê şoreşê bi awayekî fermî serdema fînansê dest pê kir. Di binê pêşketina dîrokî de ku jê re pêngava mezin a sêyemîn a globalbûnê tê gotin, ev diyarde heye. Çawa ku tê zanîn pêngava mezin a kapîtalîzmê ya globalbûnê cara pêşî di serdema bazirganiyê de ango di sedsalên pazdemîn û hejdemîn piştî zayînê tevgerên mitingehkirin û nîvmitingehkirinê bûn. Duyemîn tevgera mezin a globalbûnê di serdema pîşesaziyê de ango bi hesabekî kêm zêde ji serê sedsala nozdemîn heta çaryeka dawiya sedsala bîstemîn dema pêngava emperyalîzmê û şerê neteweyî û çînî yên ji ber wê rûdane. Van demên behsa wan tê kirin li derdora 400 salan dewam kirine û bê guman yek ji aktorên sereke yên van deman pere ye. Mirov bi tevahî ji van deman re bigota dema pere wê şaş nebûya. Xwedayê mezin ê modernîteya kapîtalîst dewleta netewe, xwedayê şer desthilatdarî, pere jî xwedayê nû yê ekonomiyê û serdema nû ye ku di dîrokê de bi giştî hemtayê wî nîne. Vî xwedayê hegemonya xwe daniye û xwedayên qedîm hemû tepisandine. Xisleta bingehîn a serdema fînansê ew e ku saziya pereyan tevî enstrûmanên xwe hemûyan bû hêza sereke. Bi temamî yekdestdariyên bazirganî û pîşesaziyê xistine kontrola xwe. Dewlet jî weke yekdestdariyê nexasim jî dewleta netewe gelekî baş bi xwe ve girê da te'mjand. Qatên bingehîn ên ekonomiyê platformên hilberandin, pevguherandin û bikaranînê bi temamî xistin bin destê pere. Di vî warî de amûrên hatin bikaranîn IMF, Bankaya Cîhanê, Rêxistina Navneteweyî ya Bazirganiyê, bi tevahî bankayên navendî yên dinyayê, bankeyên global, senedên krêdiyan ên cûr be cûr, piyase û borsa, bono û senedên tehwîlê, qertên bikaranînê, qûrên dovîz û faîzan, lîsteyeke dirêj a enstrûmanan. Bi saya van saziyan êdî pere bûye mînaka xeyaleteke li naverastê. Ya rastî li gorî hiyerarşiya berê, ketiye şûna rêveberê malbata tê de bav xwedî erk e û li şûna wî ev saziyên xeşîm jî bi rola ewladê wî radibin. Lê bi tevahî jî tovên kalên xwe ango pereyan hildigirin û ev jî rastiyek e. Saziyên behsa wan tê kirin di nava xwe de xwediyê tevneke xurt in. Heta dawiyê organîzekirî ne. Saniye bi saniye haya wan ji hev heye, bandorê li hev dikin. Tevgerên wan weke kin, navîn û dirêj têne bi rêk û pêkirin. Li gorî modeyê mirov ji tevgerên wan ên dema kin re bibêje pereyê germ, ji yên dema navî re bibêje bono û tehwîl û ji yên dema dirêj re jî bibêje senedên demdirêj wê rasttir be. Tim û tim dikarin nav û demê biguherin. Li gorî rastiya wan a avakirina civakê ev herî bi lez têne kirin. Amûrê bingehîn ê muhasebeyê dolar û ewro ye. Ev diravên Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê û Yekîtiya Ewropayê ne. Tevî ku hînê jî hewl din sîstemê jêhatî bikin jî ya rastî ev pêvajo temam bûye. Baş e, armanca bingehîn, kar, wê di nava sîstema nû de çawa pêk bê? Bi tevahî nakokî û têkiliyên dinyayê yên siyasî, civakî û ekonomîk bar kirin nava vê sîstema nû ya feraziye. Ne bi tenê ev, argumanên îdeolojîk, akademîk û çandî jî ji wan dinya ne ku ketine nav pencê vê sîstemê. Eger em hînê ji nêz ve li van rastiyan temaşe bikin, em ê karibin hêza xwe ya maneyê xurt bikin. Diravê bingehîn ê muhasebeyê dolar e, di yedekê de ewro heye. Maneya vê çi ye? Qadên lê dolar dikevin ser hev û guhertinên qûran di navbera perên neteweyî de, bono û tehwîl, tevgerên hîsseyên senedan, guhertinên faîz û buhayan, nakokî û têkiliyên kîjan dinyaya berçav ango kîjan şer û tifaqan nîşan didin. Gelo heye ku ew şerê cîhanê yê sêyemîn ku gelekî behsa wî tê kirin bi giranî di nava vê dinyaya sembol û feraziyan de diqewime? Şerên rastî yên em li rûyê erdê dibînin jî gelo cîhana feraziye carinan weke erdheja di terkên fayan ên dinyayê de xwe nîşanî me din nebin? Bi giştî her kes em fikire ku Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê piştî şerê cîhanê yê duyemîn bûye hêza hegemon. Diravê wê dolar giraniya xwe ya li dinyayê encama vê hegemonya wê ye. Ya balkêş ew e ku kengî ev hegemonya derket asta herî jor, dolar ji berdêlbûyîna zêr xilas kir. Eşkere ye ku ev yek bi awayekî bê berpirsyariya hegemonya dinyayê ya bê hesêb nîşan dide. Baş tê zanîn ku Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê ji salên 1980 ve qat bi qat ji trilyonan zêdetir bê berdêr dolar berda dinyayê. Ev bûyereke xeternak e. Ev tê wê maneyê ku bi tenê bi xebitandina çapxaneya banknotan salekê bê berdêl dibe xwediyê trilyon dolaran. Di ti dem û serdemê de pere ev qasî xwe bi xwe mezin nekiriye. Ma ti amûrekî din heye ku bi qasî vê diyardeyê mikur bê û nîşan bide hegemonyadariyê xwe bi pereyan nîşan daye yan jî pere bi xwe hegemonyadar e? Eger em rewşa deyndar a tevahiya dewletên netewe li ber çav bigirin, em ê hêza xwe ya fêmkirinê careke din zêde bikin ka çima pere bi temamî hegemon e. Lîstina pir hindik a bi pereyan, Ji aliyê Bankaya Navendî ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ve dinyayê bi dijwarî dihejîne û ev jî nîşan dide ku sîstema fînansê gelekî baş hatiye danîn û cih girtiye. Ango diyardeyên hêza pere nîşan bidin gelekî zêde bûne. Têkiliya krîzan bi sîstemê re jî gelekî balkêş e. Krîzên li Asya, Rûsya û Amerîka Latîn bi awayekî zincîrwarî weke demî û belawela pêk tên, bi temamî di qada pereyan re derbas dibin. Piştre xwe di ekonomiya reel de nîşan didin. Krîzên berê jî li cîhana reel dest pê dikirin û li cîhana pereyan bi encam dibûn, lê krîzên serdema fînansê berevaciyê vê yekê diqewimin. Ekonomiya reel ji bo herî dawiyê tê hiştin, lê çawa ku serwerê cîhana fînansê dixwazin ew welat an jî blokên welatên din kengî stû ditewînin hînê pir giran nebûye bi dawî dikin. Eger mirov weke mînak li Rûsyayê binêre mirov dikare gelekî jê hîn bibe. Yekîtiya Komarên Sovyeta Sosyalîst bi awayekî fermî di sala 1991 de ji hev belav bû, lê piştre her ku çû ew xistin pêvajoyeke giran a krîzê ya fînansê. Di sala 1998 an de krîz derxistin asta herî jor û bilind. Pir balkêş e, di vê demê de tê zanîn di çarçoveya bûyerên derketina ji Şamê de ez jî li Moskovayê bûm. Rayedarên Rûsyayê dixwestin ez bi lez ji Rûsyayê derkevim û ji bo min derxin digotin çi ji destê wan tê wê bikin. Şefê wan ê herî mezin ê îstixbaratê wiha digot, Eger piştî şeş mehan bûya her tiştê hêsan bûya. Me jî bi te re bi vî awayî nedana û nestendana. Erê, krîza 1998 an Rûsya teslîm girtibû û rayedarên xwedî gotin ê vî welatî bi devê xwe li vê rastiyê mikur dihatin. Gelekî baş tê bîra min. Serokwezîrê Îsraîlê Ariel Sharon û Wezîra Karê Derve ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Madeleine Albright ku operasyona derbarê min de dimeşandin bi lez û bez hatibûn Moskovayê û di berdêla deh milyon dolarî de ez ji Rûsyayê dabûm derxistin. Bi vê armancê bi IMF'ê re peymanek hatibû morkirin. Her wiha di navbera Tirkiye û Rûsyayê de jî di berdêla min de peymana enerjiyê xeta şîn hatibû morkirin. Yek ji şertê Rûsyayê jî ev bû, tevî ku Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê li ber rabû. Piştî ku Rûsya ket xeta neolîberal a hegemonîdarê sîstemê dixwest, hêdî hêdî ji rewşa xwe ya bi felç xilas bû û bi ser sîstemê ve bû. Di serdema di şoreşên fînansî û ferazî de di şoreşek jî bi vî awayî pêk dihat. Eger mirov rêvebirina dinya reel ji aliyê serdema fînansê ve ji hev derxe, mirov dikare gelekî tiştan jê hîn bibe.